Apfesî mala te ava, te em kirin mêvan, em îro hatin Qibrîsê çendekî mêvanê te ne. û helbet ez te nas dikim lê ez dixwazim tu xwe mêvanê me jî bidî nasîn. Apfesî kî ye û ji ku dere welat hatiye Qibrîsê. Güzel bir serçeve hatî mamoste. Ez sala 1960 ji Mûşê Kopê hatime dinê. Navê Kurdî Kopê, navê Tirkîtî jî Bulanok dibêje. Navê bavê min Usif, navê diya min Fatî, ez ji Gulçîmanê me. Ez sala 1984 ez hatime Qibrîsê. Ez Qibrîsê qasî 5-6 meha mam. Tabii zewcan dî bûm. Mala xalayê min vê derê bûn, ez hatime mala xalê xwe sekinîm. Piştî wexta ez re dinê 1985 de ez vegeriyame Gulçîmanê. Gulçîmanê paşê min zarokê xwilde ez hatime sê hebzarê min hebûn. Tevî hevjîna min em hatine evê, hatine Qibrîsê. Em Qibrîsê ji xwe vê derê êdî me got em naçin. Xalanê min jî tevî vê derê bûn çünkü ji Xoşgeldiyê Kopê gundê Xoşgeldiyê vera pismamekî me sala 1974 de ku şehîd bibû. Gelek malê me hatibûne vê derê. Em jî wasta wan hatine vê derê. Em ji xwe vê derê mam. Ez xebitîm hevjîna min jî zarokan me herî. Piştî wexta me ji xwe kir. Me got hemin hevjîna min ku Tirkî nizane nikare herî cêkî de xebite. Ez birayê xwe re bêjim ez derve xebitîm ew jî me ji ra min sala 1992 bû 93 bû. Diya min hate vê derê diya min got ew e. Got ya jina te got nikare herî cêkî bixebite got Tirkî nizane got tu jî ew bikî. Biraz ji ra çêlekek pisîne. Got biraz xwe re çêlek ja vira kalkê min hebû, birayê kalkê min bû. Me çû ew jî heywan xwedî kirin, me muşta tawa ji vira seval xwedî dikirin. Heywanê mezin jî xwedî dikirin, çêlek xwedî dikirin. Gotim gazî çêlekekî bidîme te got 65 panotî. Got texsît, got me hê 100 pound bide min, em ji xwe re ew kirin. Ji hevjîna min jî malê de ewî çêlekê xwedî kir, me ewî çêlekê xwedî kir, çêleka me bû belkî em bijîn 30 hebdar. Erê canî te paşê je me ew firot, nîvekî firot me ji xwe re pê xanîkî stand. Paşê pê trektorekî stand. Paşê halê me xweş bû ja lawkê min ê mezin bû je me ew zewcan. Ez ji birayê xwe re bêjim paşê me çû Balıkesir dibêjim gundekî Jêliyê me çû wira xanîkî stand. Lawkê min dinî jî zewicî ja dihe bû malê de man qerebalixî çêbû. Eja me hat vira me bû êdî nave navherda. Min vira Erdekistan du dolum me çar heb daire ser vira çêkirin. Yem tev hatine cem hevde hatine vê derê. Paşê ez ev bûm. Ez belediyê de dixebitîm. Ez 12 sala şaredariya Değirmenlêrê de dixebitîm. Paşê şaredariyê de milênirî ez wî çaxî çavêjim temsîlciyê karkera bûm. Navbera min serokşaredar je hev ketin. Ez jiyana min serçepî ye, ez çepim. Ez ji birayê xwe re bêjim paşê ji jûra derketim. Je çûme perwerdeya bûme ew berpirskarê mektebekî. Ez ji lîseyê bû ez dûr da texwat bûm. Ana jî malım, zaroka dinêrim. Dibistanê tînim, bahçe, mirîşkin, hêkin, malê jiyan ev e. Apfesî gelo çiqa Kurdê me li Qibrîsê dişîn?
Agahiya ve heye ve derbarê de. Sala 2001 bû ez bira derheqa siyasî ez guhat me girtinê nihan devlet me ra nabêje çiqa Kurd hene vê derê. Wî şaxê de Qeyistan nivîsî tabî istihbaratê gotin got qasî 8000 ew nabêjin Kurd. İşte Doğu ve Güneydoğu kökenli diyece virahenin. Bu şahi yani emecin 20 sal evvel, 22 sal evvel 8000 gotin go anagori evi Türkiye istihbaratı Türkiye'yi biz 8000 Kurd hene bilir ama ne bu ne 35000 4000 Kurd heye vira. Peki halu vakti wana çine u kijan bajarî hatine bira? Kurdê meyveleri eleb ku Türkiye piştî 1974 ku Türkiye göçmen anî yani ku şun wê Türkiye ku vira gund vala bûn Rum çûn gundê gelek gund vira valaman ya Türkiye çû İç Anadolu Akdeniz işte bêjim Karadenizê wê derê çû gote wana got hûnê evanê ku cîwarê ve wira tune yani Türkiye ku tune ve hûn destengin ez ê we bi her me Qibrisê ez ê gund bidme we ez ê erazî bidme we ez ê alîkarî jî bidme we ve bixwe vatandaşê wira jî gelek ji Karadenîzê anîn ji Çukurovê anîn ji Egeyê anîn ji Kurda göçmen ne anîn. Çima ne anîbûn çünkü ew herêmê ku Türk lê anîn netewperestî wira daha zav bû yani milliyetçilik daha wira zav bû. Türkiye zaten ku Türkiye vira asimile bikin çünkü axaftana Türkiye deri cuda bu. İşte rabicim çandavan cuda bu. Daha zaf niski çanda Roma dijiyan ya ku Türkiye Kurdanlık var bu ona asimile bikin servanat işte ku ferz bikin ji Kurdan ne anın. Ama ne Kurdi ku vira jî ketne şer gelek aman go bira şer xelas be em her ne evi. Em her ne welat em her ne Kurdistanê Ajbray xorabêjim nesekinin vira çûn aja egleb Kurdî ku hatine vê derê xizan bû, feqîr bûn. Evanê me wişê hatin ku malbata şehîda hat welat jî ji xweşgirî jî halê wan xweş bû, gundê wan azad bû, aşê wanê avê hebû, ada wan hebû, dirma wan zavrin bû. Paşê hatin vê derê niha jî gelekî we elebî wî ew dikin. Sewala xwê dikin, heywan xwê dikin ama niha hêdî ku zarokî wan mezin dibin ya dibine evê ku dibistanê ketine zanîngehê ya xwendevanê wan jî çêbûne ya dibine memûr jî. Yani her karêda niha ja ketine sektora em bêjin înşaata xanî çê dikin difroşin. Hene işte rabêjim karxaneyê piçûk hene vedikin, emlak işî dikin, galerî işî dikin. Yani ki buna esnaf jî virda. Aja mesela vab sehab gund hene Değirmenlik, Minareliköy, Demirhan. Ama her şey gund cinar hevin. Nayın nabera da 10-15 dakika heye. Em tev pismami hevin. Em jî tev muşê hatine. Dip karpaz dibêjin ew boçka dirêj. Orada jî dîsa qismek muşê hene, qaqî agiriyê hene. Ama jî Rostemgîdekî hatine, girêdayî kopê ne, ji wira Qotalî hatine, Rostemgîdekî hatine. Ew jî wira dijîne heye qasî 45 malê wan jî wî derê hene. Vira Mausa dibêjin, Mausa zafî tev Qersê hatine. Tev Qersiyanin, işte Mausa pardon dibêjim, güzel yurt. Cî narenca bû, gelekî wî hatin wê derê ku portekala, lîmona, mandalîna biçinin. Çünkü vana çû palet ji evê danîn, Qersê danîn, welat danîn. Ja gelekî wî hatin êdî mala xwe vira cîkin neçûn. Mane wê derê qedar heftê malê Qersê jî hene güzel yurtê. Ew jî wira dijîne. Çend hezar kes dijî Kıbrıs'ı? Kıbrıs'ta da 500,000 dibêjin. Ama texmîna min daha belki 700,000 hebe. Aliyê Roma milyonek nüfusê wan heye. Çünkü em rast dibêjin. Em rast nabêjin. Çima em rast nabêjin? Çünkü ew yerliyê Kıbrısê vê derê naxwazin nüfusê vê derê ku zêde bûye. Çünkü nüfusê vê derê ku zêde bûye ev nav kevine hindikayî. Ha naxwazin Türkiye zêde kes. Zêde kes bîne tabii bîne çünkü ev nav kevine hindikayî wata hilbijartina da ya dengê Türkiye ile daha zav dibe
Ama ne ev kini? Edi tane onda kırını. Ha mesele ki oysa jih. Tabii. Em bizim İrok meclis daha desi, evde Cumhurbaşkanı desi Kıbrıs adayı. Parlamento desi Kıbrıs adayı. Meri diyor ki parlamento kede desi on, Cumhurbaşkanı kede desi on, şey bürokrasi işte kede desi ona. Edi emi çame desi Roma bardık. Düşünce min adesi Türkiye barken herın. Ne hazine kevne hendikayı ama muhabın kevne hendikayı edi kevne hendikayı bir şey. Peki eva yali Roma Benim. hûn dikarin herin kî dikare here bi derî vekirî? Na, evanı Türkiye hatine emni karın herim. Ama mesela ezbejim ez hatime 45 sal ez hatime lavki me mezim biye ya kaça me mezim biye ki Kıbrıs'a zevciye. Utkarın herim. Ha Kıbrısî ve derî Kıbrıs'ı. asli xwe Türk bin jî dikarin herin yali Roma bêne. Tabii. Zaruk ki men ya kaça ki wan zevcan biye ya hortek wan zevcan dibe evşt kare here. Ama ku zevaç hal zevaç ku tune be ama ku em Türkiye hatine döbeje ki döbe ev aliye kak hataja tutida diji döbe hatiye dağır kirin döbe bir irada mene döbe ki to ani vede tüm to ani Lê heftê çara berî heftê çara vê derê jiyane evna de heman demê de hemwelatiyê Hemalatiye Romanê jî. Romanaj tabii. Hemalatiye Romanaj. Yani çünkü çağı Türkçeci, yani Türkiye vederici hemalatiye Roma bu. Ha arşivi ona tabi burada hemen. Bizim gelek hatta Türkiye ve hileti ki haneytir. Bizim gelek Türkiye anı. Çün vura bajareki Kıbrıs'ı. Bizim Fesih Bulgan jimuşe nahatiye bizim değirmenliği hatiye deni. Yani nasname ki sa sehte jara çekirin. Tabi bu arşiv cem Roma han Rum tabi zanı ki şu hatiye ki. Bir hileti çıkırın. Min şaşfam nekir. Hemwelatiyê Kıbrıs'a yali Türkiye hem hemwelatiyê Kıbrıs'ê ne hem hemwelatiyê Türkiye ne hem jî hemwelatiyê Kıbrıs'a ali Roma ne. Kıbrıs yani Komara Kıbrıs'ı, Kıbrıs Cumhuriyeti dünyada her alıştığının askını. Yani Kıbrıs Cumhuriyeti'nin askını. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nasnama Nacivama da ikinci Türkiye kestasına ki. MPV nasnamayı ne kadar hene ciye gidini, devlete gidini. Peki Kurdeme hûn vê derê adetê xwe ew cejna pîroz dikin têne gel hev Nevruz li vir tê pîroz kirin. Beli Nevruz yaşlara bejim ku salak 1984 agit ku gule berda düşmen berda kafemji. Eji 24 salı bum 1909 ya da Nevruz'u pîroz dikin tabi me dizi pîroz dikir. Mesela ki Alev kayası hebutay ondu uçun. Em doçun. Mez ya me mina ku çine zadik çine seyrangi. Menler gom çine Nevruz'u çünkü beşame askeri beşame dikit med gom çine seyrangi. Mehem şu seyranga xud dikir. Me beşi Nevruz'a xud dikir. Beşi Nevruz ya me seyranga xud nane xuşi dixar. Daha da ya evabiye nedesal idem fermi dikin. Devi bahri ceki mehe alana kime mezene Kurdime ali karpazid bejin ya boçka drejda evana girne levkoşi magosi em teftişin vura hevdud civin em vura Nevruz'a pîroz dikin. Van salê dawî hûn asage komîtêne gel hev. Tabii. Gittin her adet çıkıp Kurd hebin. Qarşıya nayne mixabin. Qarşıya nayne ama Ahmet, Meyrdin, Muş, işte rabejim Raha kısmeki qarşıya tene ama zav nayne. Peki sazî û dezgehê hene û sernavê kê serî didin? Komela me heye navê diheb yek Alevi Kültür Merkezi heye, yek jî komela me heye. Sernavê komel için. Navê komelî çi ye bavû? Navê komelê Mezopotamya bû. Evê hata girtinê niha başûr û rojavayê Tirkiyeyê dibêje ya doğu ve Güneydoğu. Em ser navê ya diçin. Em ê navê biguherînin. Em ê dîsa bixin Mezopotamya. Abfesî ev êzdiyê me Kurdîmeyî İstenbolê İzmir Enqerê dijîn. Dema mirî çêdibe dûrî mala we û dûrî Kurdîmeyî vir be dibin welat defin dikin.
hûn jî tiştekî wisa dikin an na. Nalem vira vetişirin çünkü derfetê me em bûne welat nîne. Çünkü em nava adekê danin. Aliye aborî da ew e zehmetê ye. Yekî jî çünkü bahalî cenazeyê berwe. Yekî jî êdî yani em herî jî zarokê de êdî nayne vira naqetin. Divê bira cenazeyê me merzelê min cem berçem we. İja welat êmîna bajarê Tirkiyeyê çima sabûn em vira tev aliye aborî da durma merindin. Maşê me zêdenin. Em evî kêmasî nabînin. Evan feqîr û êmeyê ku diçine bajarê Tirkiyeyê mezin tev bi derd ku la dimirin. Ya mêrik mesela hatiye bêjin 65 salî 70 salî ya jina wî jî ku wefat kiriwe hevjîna wî ha jin ve ha mêr ve zarokê wî tev diçine kar. Bûka wî tenê dimîne mal da. Ya belkî bûka wî çe kar. Belengaz û kat çe cemkî bisekine. Ez mesela Esenyurtê eçûm, Esenlerê eçûm meydaneke belkî he seda dusu da اختیار مینا işte jme ihtiyardır hafta salı hafta 5 salı cevoyda kuruş peritini maaşı üstüne çünkü tekvat ne bir emekli nine hevi demine salon tatat sakine hatta ne var ki zaru ki ya kar zıvırın hatın paşit çamala xo lokmetnan ancak kara bu xo vallahi billahi tev hasata velat ya merik velat xo nava aşira xoda ağaya camir biye, Ruspi biye, çune davet çekirine ama hatiye kolanı İstanbul'u, İzmir'i işte davet kali hanı jimuşiye. Ya kasa erzam biye. Mesela halimin hem khazuri mene jmala Muhammed Esud gotun, Hamid dede Jarad gotun. Hamid dedi hatta ne ezurmi hatta ne Qarsi, hatta ne Çevliki, hatta ne Nişki Ahmedi vallahi çıkar davduz hebun Kurdime net şune karakola cem devleti safinet kirin halimin şu dava doz şey dikirin ama halimin hat Esenyurt'u hali hoş vujid rin vujid ama kalaki halkı yarat go avakali hani jmuşi ama nizam bu velatı khoda gundi khoda civarı khoda çıkar Ruspi bu çıkar daha da haskerine kese zaten tabii telkevi yani minatü çemeki berdî nava deryayê, nava behrê. Nava behrê de onda diyor. Mîna Asya diyor. Dibecen. Dibece tabii. Gelekî işte son bixwim emrê wana berdevê mizgefta li nava meydana servan tahta tî birçî nexaşî tev mirin çûn. Afesî şîn şayiyê we mîna welat dibin yan na eskî çûn Kazakistanê wê derê şîn şayiyê wana 7 sal e çûbûn sirgunê wêra bibûn hê mîna welat dikirin. Aynı. Em bêjin Dîp Karpaz 750 kilometre dûrî me ye em dojî çûn ku taciyekî were çêbûye em 4-5 hev erebe 5 hev erebe ew jî wîsanin camêra em jî wîsanin em diçin kî dibe bira bibe taciya xwe jî dike davetê xwe jî dike şîn şayiyê xwe dike tenê mala xwe. Bavo tiştê ku te welat qeb bîra nekiriye tê bîra te bîranîneke te welat heye seqet tiştê. Tabii bir an zafen yani mesela çi mesela şu nava erazi mala bave xwe ya tabii dünya tek barandın deydu bejin ya işte kevirci xala demine darberci xala demine çafkanici xala demine nefsane yani xweza zindiye esko pişti 4 salî evra çme nava ev xwe erazi mala bave xwe ya çme nava gun Tülünleri o herkes avı meditin, o kevri meditin, o xweza mü şahidi, hatiye tevatiye guhrandını. Hene cawciye gidin da, herkciye gidin da ve bu ne, çafkaniciye gidin da ve ya o kevri meditin, onda bu ne, işte hene ciddini işte derket ya, tabii hem çin ötkin. Hani bir nama derke ve o penjaravi deri em gerekeceğiz ki mesela em çin vakti gul ki em çin ca, em çin rebisa, em çin Vati spingi em diçin vana ku em hinek dereng herin jimal mara atke. Vet qatinen cida hevdu qatinen em amedet em diçin hinek şuratine vi deri em buraj dixun. Torak peyniri vi deri hey ev tamavi se zamanı me tabii. Goşte vi deri goşte Pezi Kurdistan'ı tabii ve tev çile tev hişnaye tev dermane. Em de tev utkin. Tev mecburen hayvan jip koyikir.
Ya işte ne bu? Ya çiftlik ama şey bu. Asi set davre mi şey bu? Maşallah. Tabii. Ya me gele eziyetli. Min hanıma xwe em saat başî ve em düşünen ava devara. Devar yani bavê te jî bimre gere tu saeta wî hatî tu herî vî saetî bidoşî. Tev hindir da bu. Min avrat çêrandin tune. Me tev alfê wî ya debara wî hindir da dayî. Aja me tamam mine tamam tabii kurak penderê welat ne. Neha ji welat me temaşe dikin helbet ez gotinî wê herî dawî hildim bawiç. Eva pêvajo hanê belkî êdî pêvajokî baş ku çê bibe. Rojava em bixweja xemgîn bûn. İnşallah rojava azad bibe. Rojhilat niha çavê me teva ser rojhilatê î durma weziyeta Îranê rinîne. Belkî Kurdî wê derî inşallah azad bibin. Yani em Kurdî wê derî te hişyarin, em dawa xwe ranin, em şehîdê xwe ranin, em bi zimanê xwe ranin. Min mala xwe çaz hatime wê derî min Tirkî nava malê da Tirkîtî qedexe kir. Min Tirkîtî qedexe ye. Hetanî zarokê min heta hin li dibistanê jî min tevî Kurdî ji bona wî yekî hevjîna min Tirkî hêm nebû. Ne kendi cana me ra ew dike. Qeherê jî divê te nehîşte Tirkîtî hêm bibin. Migo tu yekî min tu belkî wenda kirî ama min 12-13 heb insan xelas kirin. Mesela bu key min yek Alevî me Meraşî bû, Kurd bû, tek kelîme Kurdî nizanbû. Hata niha mîna me Kurdî da malda. Ya ji bo wî yekî em tev girêda şehîdê xwe em deyndar şehîdê xwe ra. Mustafa te bixêr hatî, ser çawa hatî. Mêvanê me hêja hevalê ayam hatiye mêvaniya me. Tu jî dikarî çend heb pirsa sualkî ya bêjî. Ez Mustafa Uygun. Esas em ji Mûşî hatine viraka Qibrisê sekinin. Fakat mera dibêjin mahcirê rewanê dibêjin. Heta cem me welatê me wisa dibêjin. Yerliyê cem me wisa dibêjin. Em rewanê hatine Mistokalo navê gundê Bavkalê me Mistokalo bûne. İşte ji wirakan cînarê Ermeniya bûne. Şer ku çê biye filan daw ku çê biye. Ji wiraka fetilin hatine ew ê. Hatine Qersê. Qersê di ew damane Ciyayê Koroğlê damane heywancîtî kirine filan heywanê kalkê min zêde wî nedibêjin. El wiraka jî zivistana wiraka Ciyayê wiraka zaf ew biye asî bûne ew biye filan. Mesela dibêje li wira me îdare nedikir heywanikar bû xweyî kirana. Ji wir hatine Erzurumê. Erzurumê Qereyaziyê sekînine. Qereyaziyê gundê Qereyazê Memita. Bûyîna bavê min Memita wî ye esas. Ji wiraka jî işte ara wî xuyê wan xuyê gund bi hevdû ketiye hevdû ew kirine filan gotine memka zêde ne bira çend malê wanaka ji gund derkevin evanê feqîrê wanaka kalkê mislî qebûl nekiriye gotiye feqîrê me ku herin gazî cemaeta xwe kiriye cînarê xwe yani eqrebaya gotiye werin em du malê zengîn ê ku gaw cotê wan heye bira feqîre re herin ew feqîr jî bi wan ve îdara xwe bikin. Ev ê vira jî mane ji xwe li vir dimînin ew jî bi wan ve îdare dikin. Ewanê dibêjin ji me ra negotiye heto ji me ra negotiye em ji gund dernakevin. Dibêje gotiye ez xwe dertêmê filan ez hey dertêmê boyê feqîrê xwe ez ji gund ter dikim. Wextê ji gund dertênê mala xwe bar dikin tênê dibêje hesp lê dixen nigê bavê min dişkêne. Diya etotê laçika xwe davê je pêşiya kalkê mistê dibêje Mistefa axa. Tu diçî binêr xelk dibêje bira xwezîn nigê gayê me bişkesta ez nehatama viraka hewa nigê biraz yê te şikestiye were tu xwedê dikî tu mala xwe ji vir bar nekî neçî ew jî dibêje wele sê kurê min eger her sê kurê min jî bi biraziyê xwe her sê kurê xwe dergîş nakim. Eger biraziyê me bimire jî ez ê herim qet nabe filan boyê feqîrê xwe. Ji wira radibûn tenê Şêwran Şêxê. Şêwran Şêxê da salekî dimînin ew çaxê yatağa qaçaxa Hemîdo wanaka Seyidxan Elîcan wanaka yatağa Hemîdo di gunda dertê ku di gunda dertê malê me ji wir derdixin ji wiraka ku dertênê başê diçine baxçe baxçe wiraka zivistan ters tê serveta xwe qeyb dikin malê xwe qeyb dikin filan ji wiraka tenê Şêxweliya. Şêxwelî da jî em şêst heftê salî mane ji wirakayê jî em 75 de hatine Qibrisê işte Qibrisê jiyana xwe devam dikin. Qibrisê jî memnûnim durma me baş e îdara dunyayê diwe
İşte te goya kalı mej evi hatine, revani hatine. Duyece cinare Ermeniya bu ne? Ermeniya ra diyalog an zaf hoş biye falan. Kiribe wan he bu ne? Vakti ev tübeje Ermeni zorel Müslüman atkin ev kiribe me duyejin hunverin emse birane hunji duhav biray mene hunverine cemme hatta qara neyne em nahilin karşı ve uzare ve bun. Evj duyejin em teşekkür etkin velen naber. Mera hoş naber em nahini falan. Başı Müslüman zorel ev atkin. Ev tübeje Ermeni atkin evana duyejne vara ija hunverine cemme falan. Duyece velen nav hun bahatana emeji bahatana hun ne hatana lema emji nahini falan. İşte kriptaya on devam dike uçağı kriptaya da işte halat dane kribe xo falan hesbeke ma'ini dane kalke misli gotye misli vagat biraymeyi em hesba ma'ini yani nafroşne halqi ercat kim tuji em ma'ini nafroşi nerede froşi bimfroşeji hatta ni em hatın 75'i dayı sulala ve hesbe cemme hebu yani irse o yaka devam dikir hesbe yarın jetketin yani velatime işte muşe falan bahset kerim dugotin falan hatta em hatne Kıbrıs'e me juan hesba da kharzi xo hatta ve dawiyi go hev ve dawiyi di neslamaji xılas bu tükenmiş bu mesela be usane.